Guhdarî vê çêrokê kin. Ku rojekê mirovek hebî, bî nebî dîçî xwe de tiştek heye ku zonê serkêşiya milet bike, zonê rêk û pêkan ji milet re çêbike, zonê ku milet ber hevdivo bîne, zonê ku miletî bin dest wan ji bin destiyê derxîne. Vê keso bî nebî vê tişto dîçî wayî de ye. Erê û di rojê de jî vê tiştino bi kar tanî û heqê derdiket. Lê piştî demekê lê mecal çê nebî ku têkevê dibistanan bixwînê û xwendinê bilind bixwînê. Yanê derfet vê re çê nebî ku xwendinê bilind bixwînê û şahadak wî hebê. Erê û vê re bibên bijîşk an vê re bêjin mamoste an vê re bêjin yanê navekî bilind ku pêxîne. Erê. Êrobî paşê ev keso rast kesnê xwendevan hatin û der kesnê wek wî bi tişta zanin. Wê kesnê xwende Robî Nortoqê dîtin ku vê însano, vê mirovo ku bi rastî tiştik dîçî wayî de heye, Zonê rêk û pêkan ji milet re çê bike, zonê ku serkêşiya milet bike, zonê ku çû çewo milet ji bin zûrdariyê derxînê. Robîn tim wê mirova biçûk dîtin. Vê re gotin lo tu neketiyê dibistanan û belgehê te tune ne, şahadê te tune, te ne xwendiyê û ne der. Erê yanê meselê bîr bike yanê tişte dernakeve. Robîn ew mirovan biçûk dîtin. Û paşê wî mirovî jî xwe bi xwe xwe biçûk dît. Ji bo çi xwe biçûk dît tim got ez neçûme dibistanê û min nexwendiye û belgehên min tune ne, şehadeyên min tune ne. Erê û Robî vê efkarna, vê hizirna nav de çêbî, roj rojê Robî xwe biçûk dît. Xwe biçûk dît wê agira wê tiştî nav de hêdî hêdî vemrî. Erê. Rabîl ciyê xwe ma. Lê hefte derbas bîn, mehe çûn, sal derbas bîn, piştî salin dirêj ji nû ve bi xwe hesîn. Got min çi kir? Got çima min xwe biçûk dît û çima min guhdarî dengî wana û gotinê wana kir? Wana got şehadê te tune ye, tu neçî dibistanan, te nexwendiye. Yanê bîr bike tişt te dernakeve û min jî xwe bi xwe xwe biçûk dît. Lê ez di xwe de dibînim ku ez serek im. Ez di xwe de dibînim ku ez zanim vî miletî ji bin vê zordariyê derxînim. Ez ez di xwe de dibînim ku ez zanim vî miletî ji hevdu ve nêzîk bikim. Min çawa xwe hona biçûk dît? Çima vî agirî dîçî min da, vî diyariyê Xwedê ku dayî min, çima min vê diyariya dîçî xwe da vemran, hoqo sal derbas bîne? Piştî salên dirêj, demên dirêj ji nû ve rabî û hişyar bî. Got ez ê niha ji nû ve têgihîştê ku mesele ne mesele şehade ye. Mesele ne ku mesele ku tu herê dibistanan bixwînî an na. Erê, dibistan baş e, rind e me re bixwînê, lê derke mesele ku î î çî te de ye. Çi di î çî te de, î î çî te ew girîng e. Ji ber ku î çî te ew dilivê, ew tiştan çêdike, ew rêk û pêkan çêdike. Kî di î çî te de ye? Xwedî te, rihî te, ê ku te pê behwer kirî di î çî te de ye. Wê diyariyê ji ezmên de do ketî î çî te, ew kê bilivê. Rabî piştî wê demên dirêj, Rabî ji nû ve dest bi karê xwe kir. Rabî milet ber hevdivo hîno Rabî tiştî dîçî xwe de dest pê kir. Piştî demekê milet ji hev divo nêzîk kir û piştin demin din vo miletî xwe ji bin zûrdariyê derxist. Û vê mirovo jî ne çûye dibistanan û ne çûye û ne belgehê xwe hene. Lê diyarîk dîçî wî de heye. Ne'metik ji ezmên de dî çî wê heye. Îcar xwestek ji vê gotina çi ye? Eger tu jî tu xwe dibînê ku tiştekî ji ezmên wana dî çî te de heye û şehadê te tine, belgehê te tine û tu neçî dibistanan, wek vî mirovî wana xwe biçûk mebîne. Dest pê bike. Belê. Dest pê bike ji ber ku î çî te ew girîng e. Ew şahidê te î çî te wê diyarî î çî te ew şahidê te ye. Ji ber vê yekê rabe eger tu yek ji wê kesna ye rabe dest bi karî xwe bike.